Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka ev dem û hemî demên we baş. Ez îro bi mîvanên xwe re gefên dawiyên Tirkiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê gotûbêj dikim. Ev bû çend roj in Tirkiye hêz û tankên leşkerî birine nêzîkî sînorên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û gefa êrîşeke leşkerî li hêzên Kurdî dixwe. Hêzên Kurdî jî amadekariyên berevaniyê dikin û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Kobanî hişyarî da ku wê herêm rastî şerekî din bibe eger Tirkiye êrîş bike. Gelo pêşbîniya çi dibe li wê herêmê û ev gefên Tirkiye çiqas rijd in? Ji bo şîrovekirina vê mijarê ez niha bi xêrhatina du mîvanan dikim. Şiyar Elî endamê Meclîsa Giştî ya PYD'ê ku li Swêd dimîne û Elî Mislim nivîskar ku li Tirkiyê dimîne. Hûn her du jî bi xêr hatin. Mamoste Elî ez em dizanin Tirkiye gelek caran behsa derbasbûna wê herêmê kiriye. Tu dibêjî vê carê tiştekî nû heye? Spas kek Salih. Bi rastî yanî siyaset dînê xwe tune ye û ewê xwe jî tune ye. Têda man jî jê re tune ye. Her roj her roj yanî wek li ser erdê mu'taya têne guhertin. Lê bi nêrîna min hîro yanî Tirkiye ne di warî ino kanibe hîro derbasî hêlî Til Ebyad Girê Spî bi wedarina bibe ji ber tedî gelek Pirsgirêk bi Emrîkana re û bi belkî bi derî din re jî hene. Fe ez dibêjim wek gotin yanî belkî çend roja tê ew kirine di mîdya Tirkî de ji ber ino tedî hinek zirar dî wek hikûmeta Tirkî ew bîmane Hizb-il Edelê û tenê xwest ino hinekî kanibe milet mijûl bike di wa warî de ino em ê derbas bin îla xirî. Hîro hîro James Jeffrey li Enqera ye. Belkî berî du sê saetan jî Çawîşoglû îlan kir ino nema êdî em derbasî şerqê ferê dibin. Lê dîsa jî ez dibêjim siyasetê dîn û ew ê xwe tune mumkîn e êvarê sibe de mu'tayat werine guhertin çê bibe. Ji ber ino te dî Jeffrey gotiye em du du nuqta hene em ê behs bikin. Yek jî kişandina hêzê Emrîkanan yek jî ew cî deverê amin. Yanî mumkin e ez dibêjim yanî derbas bibe lê ez dibêjim in mu'tayat ser erdê ne di warî ino hîro Tirkî kanibe derbas bibe ji ber tedî ne Emrîkan razî ne û ne Îtîhad Tehaluf Duwelî jî razî ye û gelek tişt hene hîn yanî dawî nebûne. Berê berê. Baş e ez biçim cem kekê Şiyar. Mamoste Şiyar yanî berê jî wek me got di destpêkê de Ku fermandarê Hêzên Sûriyê Demokrat Mezlûm Kobanî jî hişyarî dabû ku derbasbûna Tirkiyê wê encamê ne baş derxe holê. Hûn wekû partiya PYD'ê we çiqas metirsî bi rastî ser erdê hene ku Tirkiye vê carê ew gefên xwe pêk bîne û derbasî wan herêman be? Spas ji bo te û temaşevanê hêja û mêvanê te re jî. Yanî em weke rêxistineke siyasî em li rewşê bi vî rengî dimeyzênin. Em dibêjin xeteriya Tirkiye Derbas bibe derbas nebe em zanin xeterîke mezin heye. Ji ber ku Tirkiye neraziye ji wê rewşa aram, ji wê rewşa ku pîvan gavê demokratîk têne avêtin ji bo ne bes Kurda tenê ji bo hemû Sûriye. Ji bo wê jî Li hesabê wî ne nayê. Yanî wî xwest bi rengekî dî bê. Wî xwest parçebûna Sûriya bike. Wî xwest hevalbendê xwe werêne Sûriyê. Wî xwest terorê li Sûriyê û li herêmê giştî pêşxê. Wî xwest pirsgirêkê ê nava Tirkiye de hinekî derxê derve. Ji wê siyaseta ku berê digo em û cîran sifir meşakil, sifir pirsgirêk niha bûna we pirsgirêka mezin ew bi xwe. Yanî ji bo ve jî em cidî li vê dimeyzênin. Û em haziriyê ji bo wê jî cidî dikin û em jî li gorî wê jî kar û xebata xwe yî siyasî, diplomasî em ser wî esasî pêş jî dixin û em ji bo hemû tiştî jî hazir in. Bera yanî siyaset weke mêvanê te jî got dîn jê re nîne. Yanî Erdogan Karê hemû tiştî bike, ji ber ku ev pirsgirêk ji bo wî hebûn û tinebûn e. Ji bo projeyê wî dema pêş ve hebûn û tinebûn e. Ji bo wî disteyê wî dirêj ku davêje heme welatê heremê, pirsgirêkê heremê, em ji bo wê jî hazirî kê dikin û cidî lê dimeyzên. Belê. Baş e kekê Şiyar yanî em dizanin ku ez bawer im îro Generalê Hêzên Amerîkî Kenneth McKenzie serdana Bakurê Sûriyê kiribû li gel serkirdeyên Hêzên Sûriya Demokrat û hêzên yanî serkirdeyên Kurdan kombûnek çêkiribû. Tu dibêjî ev di warê piştrastkirina ji aliyê Amerîka de ku ku Kurd divê bêne parastin û renge ev hişdarî li aliyê Tirkan jî hatibin gotûbêjkirin? Yanî bêguman hebûna hêzê koalîsyona navnetewî ji bo berjewendiyê hemû kesî ne ji bo Kurda tenê yanî ji bo teror were şikandin, teror ji wê heremê bi yek carê tine bibe, terora ku hemû kesî tehdîd dike û Tirkiye piştgiriyê wê terorê dike. Yanî ez bawer im Amerîkî û Ewropî ji vê nerazî ne. Siyaseta Tirkiye bi rastî nerazî ne. Belkî ji bo vê yekê jî Tirkiye nikaribe êrîş bike lê em wê zihniyetê temambar dikin. Zihniyeta ku ti pêşketin gereke çênebe, Kurd gereke negihine di nav projeyê aştiyê de, di nav projeyê çareseriyê de nebin, em wê cidî dibînin û em bi hevalbendê xwe, bi koalîsyona navnetewî de, bi James Jeffrey re gelek derba jî me behs kiriye û wa jî gotiye, gotiye em ê hewldan bidin ku ev xira nebe, êrîş nebe, Kurd jî di nav projeyê pêşeroja Sûriyê de cihê wa hebe, ew jî kê beşek ji çareseriyê bin. Belê. Baş e mamoste ez biçim cem mamoste Elî. Mamoste Elî yanî em dizanin ku wek te jî anî ziman yanî îro James Jeffrey li gel Tirkan kom dibe. Yanî tu dibêjî berê jî em gelek caran James Jeffrey şandiye Amerîkî ji bo Sûriyê li gel Tirkan gelek caran kom bûye. Tu dibêjî ev ev encameke rasterast e ji gefên dawî yên Tirkiyê li ser sînor yan jî ev kombûn renge demekê berê hatibe wek dibê danîn û ev kombûn ne normal in di navbîna her du welatan de. Ez dixwazim bêjim te dî rewşê ew mentiqa ku ser hîro meşakil çê dibe ew wek dibêjin Rojhilata Ferê tîm ne negihîştî halî xwe yî misteqir e ji ber wî te dî pir guftugo heye. Mebdeî James Jeffrey hîro ew wek tiştê ew ye dixwaze bêje rîsalê wî û namê wî Ew dixwaze îro halek wek lihevhatin ortî Kurda û Tirka de çê bibe. Ji ber kanibin ew mentiqe yanî vê zirar vê wek li derî din çêbûyî bibe, halek wî em çê bibe, tefahum çê bibe ino kanibin ew mentiqa wek milet li cî xwe bimîne, li erdî xwe bimîne yanî warek siyasî, helek siyasî jê re were dîtin. Lê ez her diyaliya de piskirêk hene. Yan diyalî Tirkî de heye ino dibêje exî ne mumkin e. Yanî hîro te dî wek me re tê digî jî gor tiştê li Efrînê çêbû, Menatixê Dar el Furat, Mertalê Firat çêbû ew jî yanî me re kanê jê rake. Tirkî ne diwarî kanibe ino hîro bi PYD re ew bi Qesed re kanibe yanî wek tefahuma û ser ewî lêke. Li hêlî din Qesed jî yanî yanî kewn ew yanî wek ne xwedî qerarî xwe ye heya dawî. Yanî hîro me wek dibîne ino heyana bi rejîm re axaftinê xwe heye. Bi belkî bi bi Qendîlê re û bi Îranê û îla axirî re jî heye. Ew jî ne ne dirist e, ne hur e yanî kanê biryarê xwe yê dawî bide. Ji ber wî te dî me re dinêre ino gelek dirêj kir. Tiştî bibey yanî tiştî kê bibey bi nêrîna min Kurd li pêş di xeyaran e. Taban wextî ku kê yanî wek lihatin ortî Tirka û Kurda de çê bibe gereke berî wî Di ortî her di meclisî kurdî de çê bibe. Yanî mesela wek meşrû'î fransî îro heye dibêje ino gereke kurd li hev werin û kanibin xwe hazir kin ji bo kanibin têkevine axaftinê bi tirka re. Fe hîro kurd yanî heyarî hîro tedî yanî dûr e ew mesela hîn mera ku wek tê digê ino çê nebîye. Fe hine hindik hindik xeyarat pêş kurda hindik dibin heta pêş Qesed yan PYD jî hindik dibin. Baş e xeya ew pê bijar li pêş kurdan kêm dibin kekê Elî. Herhal ez ê vê pirsê ji kekê şiyar bikim lê car din ez vê pirsa xweş te bikim mamoste Elî. Yanî Tirkiye em dizanin li bakurê Sûriyê sê xala sereke ew dikirin. Te behsa du xalan kir ku ew herêma aram û hêzên Amerîkî li Tirkiyê behsa wê herêma aram a ku bê hêzên Kurdî jî dike. Ew jî ji bo Tirkiyê mercek e. Tu dibêjî yanî herêmeke aram li gor daxwazên Tirkiyê Kurd tê de nebin û vekişandina hêzên Amerîkî. Tirkiyê niha ta roja îro çi qezenc ji van xalan kiriye? Gelo tiştek ji wan wergirtiye tu dibêjî? Ez dibêjim erê gelek Tirkî gelek îstîfade ji va yanî refdî Kurdî dîtiye. Yanî hîro li pêş pêş kane pêş Emrîkana ya xêrê Emrîkana jî ino dedî em cedî ne û Kurd ne cedî ne heyana nikin bûn li hev bikirana ji ber wî ino hinek xeyrat li pêş Kurda kêm zeîf dibin. Tiştê niha hîro kê bibe xeyarî ku tewrî zengîn yanî wê mentiqa emine çê bibe wê hêzê ku ew wê mentiqê emin ew bibe ne Kurd bine. Heva yanî yanî wê Kurd tê de tune bine, ne bes ne Kurd wê Kurd tê de tune bine. Mumkin e ew gor tê gotin ino li warî medenî de, di warî mecalisa îdara de wê Kurd hebine û wê mukawînatê din jî hebine belkî nisbe îxtîlafê bê ortî Kurda û xêrî Kurda ew ya yanî ser mu'tayatî ser erdê ew dike. Lê emeliyen Firsa hîro pêş Kurda heye ino kanibin heta yanî leşkerî yanî kanibin îdarî mentiqê bikin leşkerî xwe. Taban wê leşkerî xêrî Kurda jî hebine. Lê wê piranî xwe kurd bine ew baştir e heger ew ya bi ser keve. Lê wek temedî PYD û Qesedê ew ku heya niha musir in taban ez dîsa dibêjim yanî ewna ne azad in di biryarê xwe de ji ber wî ino tedî wê zirarê bikine. Hîro niha Tirk Emrîkî razî ne Tirk têkeve 5 kîlometra yan hinek dibêjin heya 10 kîlometra û wê ne hebûne PYD ne eskerî û ne siyasî jî li we derana tune be. Her hal ka pirs li vê derê mamoste Elî ew e ka wê PYD heta kîjan rastê razî be. Kekê Şiyar hûn wekû PYD hûn ê razî bin ku Tirkiye 5 kîlometr derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bibe bê ku we desthilat li wê derê hebe? Yani ez dikarim halo bêjim. Yani ew herema gonha heyî yani ne PYD tenê li wir e em jî hêzeke siyasî ne di nav de cih digirin. Yanî pêkhatiyê Sûrî ne, rêxistinê dî ne. Yanî gelê wê heremê ye bi wê heremê pêş ve divê xwe Weye mamoste mamoste Şiyar ew tewadueke ji we de bes em dizanin ku bi awayekî pratîkî li ser erdê PYD hemî tiştî bi rê ve dibe. Yanî ew ew partiya sereke ye û ew ew ya herî bihêz e. Ew ew bêhtir biryara dide. Na ez vê ji te re bêjim. Niha rastîk heye ez wê rastiyê dibêjim. Yanî PYD jî beşek ji wê civaka ku li heremê heye ya ku xwe birêve dibê ne tewadeheke ev rastîk e. Yanî PYD hemû tişt ne destê wê de ne pêt pişkokekê hemû guhere Yehya li weke dibêjim guhertinê bike ne wilo ye. Ev Tirkiye vê dibêje. Em wê red dikin. Yanî ez vê zelal û vekirî ji hemû kesî re bêjim û ji temaşevanê we jî re. Yanî ew herem aram e. Ew herem gelê wê heremê xwe birêxistin kiriye, qesed heye, rojekê jî tehdîda yek kesî nekiriye, ne dewlet û ne sazî û ne kesekî. Bera yek isbatek werêne Tirkiye bê me êrîşî Tirkiye kiriye, me hindirwê wê ne ew aramiya wê ne tevlûhev kiriye. Ev ne rast e yek. Ya dî Em îrade kin. Îrada me ji wê heremê tê. Ji ne ji Qendîlê tê û ne ji Îranê tê. Ev jî yanî ştexalîna rastiya wêne nîne. Yanî em îrade kin. Ew îrade ya heremê ye, ya gelê heremê ye. Wê gelê heremê ev çend sala xwe bi rê ve biriye, xwe parastiye û saziyê xwe ava kirine. Kêmasî belkî pir bin, belkî ew jî sebebê wê jî hene. Ez naxwazim hinekî dûvirêj bikim. Ez dixwazim ya tiştê muhim û esasî niha. Ev êrîşê ku Tirkiye dike, Tirkiye naxwaze ew herem pêş keve, naxwaze projeyê demokratîk Sûriyeke ku her kes tê de xwedî îrade be. Tirkiye ji vê aciz e, hebûna xwe ya dî jî berjewendiyê Tirkiye yanî dehnê xwe bidiye de yanî weke nimûne ji te bêjim. Çî Tirkiye li Lîbya heye meselen, çî Tirkiye li Misrê hebû, yanî ev şoreşê ereba çêbûn li Tûnis, yanî Tirkiye destê xwe tavêjê her deverê. Tirkiye dîktatorek li Venzuelaya piştgiriyê diyê de. Ma Esed li Venzuela heye yan Lîbya heye? Ne meseleke. Meseleke zihniyetek heye, zihniyeteke Tirkiye. Ew zihniyet. Xetera ser heremê giştî, ser Herhal mamoste Şiyar yanî ew zihniyet eger eger yanî gefe li ser hemî cîhanê ma ma ji we nayê xwestin hûn wekû hêzeke biçûk li herêmeke biçûk hûn zihniyeta Tirkan biguherin lê bes ez dixwazim vê jî bibêjim. Yanî Mezlûm Mezlûm Kobanî careke din gotibû ku ew ew ê amade yanî hûn razî bin Hêzên Sûriye Demokrat razî ne ku Tirkiye derbasî yanî beşdar be di di wê mentiqa arama 5 kîlometr de eger ji Efrînê derkeve. Ev yek ji aliyê we ve çawa tê xwendin wekû PYD'ê? Rast e. Yanî me gotiye yanî hevalê Mezlûm El Ebdî jî daxuyanîk de got û dih cara em xwe jî dibêjin weke rêxistina PYD em dixwazin aramî hebe, em dixwazin têkilî hebe, em dixwazin diyalog hebe, em dixwazin yanî ji bo gelê me û ji bo gelê herêmê aştî girîng e. Yanî êşeke giran dikişêne. Ev rast e. Lê derka derbaskirina Tirkiya bê demanetê duwelî ew bike qebûl nabe. Mumkin nîne qebûl be. Ji ber ku em zanin Tirkiya wê terorê bi xwe re êne. Ew herema aram ancax gelê wê heremê karibê birêve bibe. Ne mesela Tirkiya were û tifaqekê bike. Em dibêjin bere Tirkiye û Amerîkî weke li Minbic modelek hebû. Li gorî wê modelê hinekî sînor bere Tirkiye jî hebe, bere welatê dî jî hebin, bere welatê koalîsyonê jî hebin, bere Kurd û gelê heremê jî di nav de cih bigire. Heke rast Tirkiye cidî ye. Ji bo her kes nebêje wela got em nebin wê tedel me ye. Na. Em dibêjin herema aram îro heye. Wextê dixwazin isbat bikin dewletê koalîsyonê hene, Brîtanya heye, Fransa heye, Amerîka heye, ber Tirkiye jî nava de hebe, lê em jî hebin. Nawna yek ya dî heta di Efrînê de ye û karê xebata ku Tirkiye li wir terora dimeşênê li Efrînê berçav e, em ji bîr nakin rojane ye yanî ew cînosaydekê dimeşên li Efrînê. Em ê çawa destûra Tirkiye bidin ku were Qamişlo û Dêrikê? Mumkin nîne. Em hebûn û tinebûna xwe diparêzin. Em di rewşeke dîrokî ve derbas Baş e, ev xal zelal bû mamoste Şiyar. Mamoste Elî ji bi xwe ji derdora yanî bakurê Helebê ye, ji Babê ye. Ew ji aliyê me mijê baş cografiya wê jî baş nas dike. Mamoste Elî tu Tu cografiya Minbijê baş nas dikî. Yanî ew sînarya ku niha di navêra ew hevrêziya di navêna Tirkan û Amerîkiyan li li aliyê bakurê Minbijê heye. Tu dibêjî pêkane ye yanî pêk tê li li aliyê rojhilatê Çemê Ferês jî çimkî eger em bidin ber çavan mabêna sînorê Tirkiye û Minbijê de mesafetek heye kanin hêzên Tirkiyê derbas bin. Lê eger aliyê Kobanê derbas bû ew tê wateya ku Tirkiye kontrol Kontrola bajarê Kobanê hemiyê bike. Ev çiqas pratîkî ye li ser erdê bi nerîna te? Yanî sînaryoya me mije li aliyê rojhilatê Çemê Ferêt. Ez dibînim çê nabe yanî va mesela no te dî rewşê min mije heyana ne di ewî xwe qonaxê xwe yî dawî de. Yanî niha meselen va propagandê Tirkî no kê derbasî şerqê Ferêt bibe û Girê Spî û nizam çi vaya gî muqedîmeyê ji derbasbûnî xwe belkî Til Rifet be û Minbic be ew yek ji wana herd ka. Fe yanî meselî niha li min bice çî bûyî ne yanî yanî tu ewî yanî wek meselen garantî jê re heyî tune ye. Tiştek heye ino dewriyet muşterekê derdikevin û û ne fe'l e û îştîbak jî çêdibin û tecawuzet jî ew jî çêdibin. Ew tişta bi xwe edî dîsa dibêm ne di qonaxê xwe yê dawî de wed'ê min bice ne misteqir e. Belkî vaya min got yanî belkî pêş pêş gotin be ji derwesbûnî têkevne min mice muqabil ino hîro te dî wezîrê xaricî Tirkî gotiye em yanî meseleyê derwesbûnî şerqî Ferêt yanî me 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 bi dûr xist yan me me tecîl kir. Fe ez dibêjim ne mumkin e îtîmad bibe şerqî Ferêt tiştê ku li xerîbî Ferêt çêbûyî Tirkî cem wî tiştek tenê heye ew jî ino wê derbas be û wê her tiştî ji dest xwe bîne. Û xîrî wî cem wî tiştek tune ne. Lê hîro tiştê yanî ku pêş tirka sekinî emrîkî ne. Emrîka hîro îşxî nedayê wan e û heger emrîkî îşxî nedin tirkî nikanê 5 metra jî derbasî derekî din bibe. Xîrî wî ser me tesrîhatê Mezlûm Kobanê yanî bi qenaetî min be yanî kurd ew hêzê kurdî ew qesed ew xêrî qesed ne di warekî de min kano şurûtê xwe hîro ferq bikin ser duwelî yanî meselen wek Tirkî ew wek Emrîka û îlâ axirî. Mumkin e yanî niha îro wê Îlham Ehmed dibêje ino heger Kurd ew PYD di mentiqa li emê de hebe baş e ji Tirkî re. Yanî va tesrîhek yanî me re jê fehm dike ino yanî bîme mana ino xeyan kanin li hev warin tev Tirkî di bawerî de. Fe meselî tehedî tecrîbê Efrînê tîne bîrî me re. Ew meselî tehedî me ti tişt nanî me xwarindina de leno em hîro kurd yanî bi bi ewî xwe gişkî yanî em di terefê tewrî zeîfê di muadeleyê de ne. Baş e mamoste Elî yanî man herkekê mamoste Şiyar jî got yanî dawî dawî ewana dibêjin yanî PYD ye hêzên Sûriye Demokrat e hêzên Kurdên ser erdê ewana dibêjin ê me em yanî bi diyalogê re ne ew dixwazin bibêjin dawî dawî eger Tirkiye êrîş bike divê ew çi bikin yanî dest deynin ser dest hev ewana dibêjin divê em berevaniya xwe bikin û ew axaftinên wiha wekû Mezlûm Kobanî jî gotî yanî li gor wan ewa pêwîstiyeke divê bersivek wiha bide lê dawiyê eger diyalog çêbû wê diyalogê Tirka re bikin yanî xerabî di vir de çi ye? Na dibêm xeyarat yanî xeyarê ê tewrî xerab xeyarê eskerî ku Tirk têkevê kê bes xeyarat yanî xelkek kê wek Emrîkî û Ewropî ne xeyarek din dane pêş me dibê Kurd li hev werin berî giya wek yanî yanî wek tewafuqek siyasî çê bibe tewafuqek meselen eskerî çê bibe tewafuqek yanî çê bibe îdarî çê bibe pê re xitwî di diya jî em hûne yanî bîme mana bi damanek diwelî wê va va hey î ku çê bibe wê bi Tirka re têkevne axaftinê Wê bigêne rewşekî ye yanî her diyalî yanî ewî xwe yanî pê bigirin yanî muhafaze kin. Fenhanî va gotinek baş e heger kurd jê re şiyar bin û kanibin wî bîne ser meydanê. Ji ber min got yanî kurd heyle tewrî zeîf in di muadelê de. Lê ku kê her ne meselî teheddî û mucerred tirk ketêkê tirk wextî têkevêkê bî bî damanek diwelî tê têkevêkê û kes nikonê pîşî bisekinê mehne em baş zanibin. Ê ê baş em nêlin bigê we warî. Ê baş em nêlin Tirkî derbas bê. Bes Tirk yani niha îro cihatinê James Jeffrey muadele hinekî guhart. Hinek muadele gelek hate guhartin ji ber hişûdatê Tirkî heqîqî çêbûn li hêlê Girê Spî wedarina. Fe ez dibêjim hinek yani diplomasiyet yani erê me heyana em feşilê ne di warê diplomasî de lê ne yani Ne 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 xerîb e eno hîro em kanibin heqîqî diplomasîya heqîqî ava bikin û em ser wî esasî em kanibin heft meclîsê kurdî yanî miletê kurd bigihîne qonaxekî kanibin muxatabî muhatî xwe yê îqlîmî û duwelî bikin ji ber eno wek tecrûbeyê ku li Efrînê û dir menatiqê dora li Firat çêbûyî bira li şerqî Ferêt jî çênebe. Belê axiftineke gelek xweş e. Ez va pirsa te jî ke mamoste Şiyar bikim. Mamoste Şiyar yanî Eger axaftinên mamoste Elî te baş bihîstibine û dibêje yanî ew gefa Tirkiyê êdî nemaye ji ber ku Tirkan ba wekî resmî gotî em yanî rasterast êrîş nemaye ne wek ku tirsa ku li herêmê çêdibû em dizanin çend rojên borî de tirsek li nav xelkê sivîl li herêmê çêbû ku Tirkiye bi rastî ba wekî leşkerî derbas be îro ev tirs nemaye ev jî cihê dilrehetiyê ye bi rastî baş e. Gava bê ji we çi tê xwestin? Yanî mamoste Elî dibêje divê pêwîst e ku Kurd eniya xwe ye navxweyî bikin yek, bêhtir bibin yek. Yanî em dizanin ku niha tu dibêjî li gel PYD partiyine din jî hene lê em dizanin ku li derveyî PYD jî li derveyî rêveberiya xweser jî hinek partiyên siyasî ku wekû opozîsyon ji PYD re hene û destpêşxeriyeke Frensî heye ji bo yekkirina van aliyan. Hûn wekû PYD çawa nêzîkî vê mijarê dibin? Yanî êma roja pêşî jî em bêjin yekrêziya Kurda ji bo Kurda qizinceke mezin e yanî ew rast e. Yanî niha hinek yekîtî heye di nav beşekî mezin nav Kurda de beşek jî derveyî wê ye. Ew ew beşî yanî bi dever nedî ve girêdayiya karekî dî dike ew ê dike derî ji wê re jî vekiriya pêşniyaziya Fransiya jî ji vê meselê re têkilî niha heye, niha guftûgo heye ser wê meselê gihaya em ê zênin netîce wê çi bê. Lê em ez dîsa vegerim wek keda ku heta niha bûye Kurd ne kaxeza zeîf e ji bo ku ew heval baş zanibê. Îro Kurd beş kaxeza hey qewîn di Sûriya de Kurd in. Kurd û alîgirê wê yanî proja xweser. Ji ber ku niha rejîm bê qerar maye, rejîm jî zeîf bûye. Ew muxalefeta ku digomê Sûriya ke nû çêkin ew bûn heme bûne çete û bûne mafya û bi Tirkiye ve hatine girêdan yanî ew û bi terorê ve hatine girêdan ew rûyê wê rastî jî hate xuyakirin. Îro sih prosent ji axa Sûriya kontrol dibe, birêve dibe, bi rengekî demokrat û bi rengekî rast. Sazî hene, rêveberî heye, têkiliyê diplomasî jî di asteke bilind de ne ez wê jî bêjim. Yanî kaxeza me em weke aktorekî bi rastî feal in ser erdê. Ev ber her kes zanibê û bere Kurd û gelê Bakurê Sûriye xwe pê pê serbilind bin. Em kesî tehdîd jî nakin û em tehedî jî bi kesî re jî nakin. Em zanin hêza me û Tirkiye yanî ferqeke mezin heye. Yanî Tirkiye welatekî hêza dua di NATO de ye. Lê berjewendiyê dinyayê jî dijî menfîetê û berjewendiyê û êrîşê Tirkiye jî heye. Yek wê jî bêjê. Niha sîraek li heremê heye ne Kurd sebebê wê ne. Sîraeke navnetewî heye. Lê em weke Kurd ser erda xwe ne, xwedî projekî demokratî ne ji bo Sûriyeke nû. Em ji bo wê têkiliyê bi rejîmê re jî mêkin, li Şamê yanî. Em ê têkiliyê muxalefetê kin niha muxalefeta hindir û Sûriya em têkiliya de ne. Em rojana ji bo vê projeyê nîqaş dikin. Yanî em pêşeroja Sûriya bi rastî belî dikin. Wekî dî tifaqa Kurda, tifaqa eskerî, eskerî çi? Ka eskerî? Yek hêzeke eskerî heye, wê hêzê xwe isbat kiriye ser erdê, bi koalîsyona navnetewî re di têkilîke baş de ye, di astekî gelekî li pêş e, her Kurdekî bixwazê welatê xwe biparêzê, Şiyar, bes ewana jî yani hêz em bêjin Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî dibêje wan pêşmergên roj hene 6-7 hezar leşkerên wan serbazên wan li Herêma Kurdistanê ne û amade ne di di her gavekê de derbas bin eger rêkeftineke leşkerî yan siyasî çê bibe ku yani yekîtiyek çê be wana jî hêz heye lê ewana ne li ser erdê ne. Yanî bere kerem kin were di nav qesadê de û di nav hêzê ku hey û rêveberiya ku hey cih bigirin. Yanî dixwazin ji xwe zaten tiştê ku ma ji başûrê Kurdistanê fêde kiriye ew di hêz û şerê navxweyî ku çêbûye. Ma derî li ber wê girtiye. Me ji bo Kurda yekîtîk çêkiriye me xwîn nehiştiye xwîn birjê. Ev jî kedeke mezin me di ber de daye. Ew hêzê roj, pêşmergê roj heke hebin, bi kî re ne, ê kî ne em nizanin. Ber werin, ber kerem kin werin nîqaş bê. Yanî ez ne berpirsyarê we wê pirsê me. Ez di aliyê siyasî weke rêxistineke siyasî PYD ev xwedî proje ne. Em dibêjin yek hêzeke eskerî hemû pêkhatî tê de cih bigirin ji bo parastina her kesî li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Baş e ez vê xala te bibim xala te bibim cem Mamoste Elî. Mamoste Elî yanî em dizanin ku niha ev helûmerca çêdibe, ev danûstandinê ku niha çêdibine. Îro James Jeffrey li Tirkiye, McKenzie hatiye Bakurê Sûriyê, nîqaş li gel rêveberiya xweser dibine. Kurd nihene li ser erdê wana şer kiriye û wana tiştek di desta heye ku Amerîka û Tirkan li gel wan gotûbêja bikin. Anha te jî behsa di axaftina xwe de behsa wê yekê kir û herhal behsa destpêşxeriya Frensî jî bû. Yanî hûn wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî û yanî tu jî min tu wek nivîskar dayî nasîn lê tu serkirdeyekî di encûmenê de. Wel çi heye ku hûn karibin li ser wê nîqaşê bikin bo bi bi wan re? Bi rastî ez şaş dibînim heger meqayîs yanî çend eskerê te hene ya çend ewî te hene tu bo qas mezin î vaye cem min va muadela muadelek ne ne deqîq e. Me rastî yanî me tiştê kirî me Hêzeke heye ser erdê heye. Çendin çiqas hêzek heye. Temam temam serçava. Yani tiştê yani heqîqet me nexwestî şerê birakujî çêbibe û ji ber wî me yani kanibû xwe dabit bikira ew bê mane û me xwe dabit bikin heya dawî jî ji ber em naxwazin wa wa çêbibe. Lê hîro tiştek duwelî tê xwestin. Hîro tiştek îqlîmî û duwelî tê terhkirine. Dibêje gereke Kurd pêgê yekê gereke Kurd Kurd rew rûnê û li hev bike û pê re jî kewn Tirkiyê dewlek îqlîmî ye û hudûdê xwe dirêj e bi Sûriye re û Kurd li Tirkî jî hene yanî bîmane bi şekil ew bê xer inu Kurd Tirkî yanî ew xwe tev Kurda heye. Fe va va tişta matruh e. Yanî me gotiye em tev PYD ruxmî hêzê wî mezin jî heye û ruxmê nizam çi te gotî heye dîsa jî em em li ser şirûtî wana em narin. Yanî me niwerin tev qesedê bibin xelas nizam çi va gotinek ji xwe re gotinî yanî ne ne gotinek siyasî ye. Ez dibêjim heger heger niyet seh be û tişt seh be sê tişt hene. Warê eskerî he, warê civakî he, warê aborî he, warê îdarî he. Va warana gişkî ye. Heger heger lê ne nêrîn wek hev wek hev di hêz hene wek hev emeliyên va tişta çênabe. Erê rast e em dibêjin mesela hepsiyê me hene em dibêjin wiqas ofîsê me girtine û şewitandine nizim çi kirine. Ê ê din xeyo niha va hêzî çi încaz kiriye? Sê sê 4000 Kurd dervayî Kurdistanê dervayî yanî herêmê diîşine. Va yek ji min re ji hev derxîne. Va yek muhim e gelek muhim e gerek karî ji vir û pê gerek em şewa va îsanana vegerîne vêre. Vana gî ji ber hêzî ku tu dibêjî piştê xwe dane Sûriyê û derketine ew welatê xwe. Ê din sê tişt çêbûne meselen wa tiştê çêbûyî hîro ê tewrî muhim mûsimê xelkê gî arvê ket û nikanibûn hîmayet kirina xeyo. Herhal mamoste Elî ji bo ku mijara me gelekî berfireh nebe yanî me min dixwest ez vê ewa mesela destpêşxeriya Frensî hinekî behsa wê bikim lê ev nakokiyên di navbêna her du meclîsan de di navbêna Rêveberiya Xweser û Meclîsa Niştimaniya Kurdî de herhal yanî demeke dirêj jê re divên. Mamoste Şiyar îro hûn dibêjin gefa Tirkiyê bi hatina James Jeffrey bo Tirkan û hatina McKenzie bo Bakurê Sûriyê tu dibêjî ew metirsî ew gefa han êdî nema? Yani ez nerînekê wilo ez bêjim. Eger ku bi kurtî ji ber dema me gelek kêm e. Mesela kurtasî yanî ne meseleke teheddî û ewa. Yanî em hêzeke mutewade in li gorî îmkanê xwe me xebatek meşandiye siyasî yanî. Wekî dî hêzê eskerî ew hene. Yanî ez halo ji bêjim. Erdogan ne ji bo tirsa wî ji Kurda tenê heye. Erdogan nikarê derbasî Sûrî bibe. Hema wilo berê xwe bide Qamişlo wana mumkin nîne. Belê ji ber rengê xemnê wî nê din hebin û pirsgirêkên wî dil gel civaka navnetewî hebin ez spasiya we berêza dikim Şiyar Elî endamê Meclîsa Giştî ya PYD li Swêd tu dimînî û Elî Mislim nivîskar û siyasetmedar ku li Tirkiyê dimînî gelek spas ji bo beşdarbûna we bînerê hêja li vir em digihin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer Xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.